Sorunları var biliyorum ama hiç meraklanmasınlar. لسیاست ناوخۆیە ترکیدا داخوێنیە سەرۆکی گشتی جەهپی کەمال کلشتەڕۆڵ و گوتبوو ji بۆ دەسەلات تێک بچەنە حەوجە مخالەفەت تشتێک تایبەت بکەن دەسەلاتە هەیە بگوتن و کریارên خۆ بە خۆ داویە خوتینن دنەوە مخالەفەت و پارتیên نو دا بووە سەدەما نێرنین جوودە. لەگەل وەیەکی لەسەر زێدەبوونا ڕێژە دەنگدێرên بێ بریارجی کو ڕێژە وان digehêje ji sedî sihan partiyên muxalefetê xwe wek alternatîv nîşan didin û her yek dibêje dê ev dengdêr berê xwe bidin wan. Parlamenterên CHP daxuyaniya serokê xwe di cihê de dibînin û diyar dikin ku rêjeya kesên bê biryar zêdetir ji deselatê vediqetin û berê xwe didin partiya wan. Parlamentera HDP Ayşe Acar Başaran beramberî wêyekî amaje dike ku heta muxalefet dernekeve qadan deselat naguherin. O îdia dike ev rêjeya bê biryaran zêdetir dixwazin piştewaniya partiya wan bikin û ev alternatîfeke serekene bo deselatê. ev rastîke em tevdî dibim yani iktidara AKP wê têk biçî yani têk diçe her robro têk diçe paş ve diçe ji ber ku siyaseta wa qediyayê gotin qediyayê siyaset qediyayê û gel jî vê baş zanê ama nayê watê got wê muhalefet bûna xwe nakiya ji ber xwe nadiya jî qada wê vala bihêre ji xwe iktidara AKP vê dixwaze ji ber ku îro li ser civakê tirsk mezin ava kiriye bandora tirsê ava kiriye em bawerin got em dibe em alternatifin yani ji bo rêveberiya vî welatî em alternatifin ji ber wê jî ew ê ku bêbiryarin rast heye ama ez bawerim ew ê ku bêbiryarin ne wek gotinê sedî sîne. Cîgerserokê Partiya Dewayê ya Alî Babacan Mehmet Emin Ekmen jî radigihîne ku îro ne deselata heyî ne jî muxalefet êdî ji aliyê gel ve eleqeyî nabînin. Ev li her derê xwe berêxistin dikin û li ser medya civakî ev bi milyonan têne şopandin. Televizyon ve basılı gazeteler neredeyse %95 oranında ji sedî not û pênc televizyon û rojnameyên sereke dibin destê deselatê dane. Ji loma jî muxalefet û partiyên nû xuya nakin. Lêbelê em wek Partiya Devayê li ser anserê Tirkiyên herî xistinên xwe ava dikin û li ser medyayê civakî bi milyonan şopînerê me hene. Bi rastî jî dengdêrên bê biryar eleqeyeke mezin nîşanê me didin. Heta ku muxalefet ji deselatê zêdetir kar neke û danekeve qadan nikar bibe deselat. Xuya ye ku CHP jî naxwaze bibe deselat. Li Tirkiye tê pelankirin ku di sala 2023 de hilbijartina serokkomarî û ya giştî bê li darxistin. Partiya Deselatdar AK Partî bi biryara ku di van hilbijartinan de jî deselatiya xwe biparêze. Dijberî wêyekê partiyên muxalefeta Tirkiye û yên nû jî her yek bi tena serê xwe bêîdane ku di hilbijartinên bê de ew ê deselata Tirkiye bi dest bixin. û hevrekiya navbera partiyên muxalefet û partiyên nû de jî di raya giştiya Tirkiyeyê de cihê meraqê. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.